Li Efrînê gundek heye jê re dibêjin Kaxrê. Wê jî ziyan dîtiye. Dîmenên gund ji tora medyayî ya Rûdawê re hatine şandin. Hûn ê bibînin rewşa xelkê gelekî xerab e. Erdhejê ziyaneke mezin gihande wî gundî. Xelk jî dibêje kesek alîkariya wan nake, banga xwe dişînin û bi riya Rûdawê daxwaza alîkariyê dikin. Ev gundiyên Kaxrê ev dîmen ji me re şandine hûn dibînin. Di çadiran de ne, otomobîlên xwe, traktorên xwe kirine mal ji xwe re û di van deran de dimînin. Ro 5 rûne 6 rûne em li Urta ne. Ava gundê Kaxre, tabeyê Nahiyê Cindirêsê ye. Tabeyê Nahiyê Mabata ye. Efwan. Vî 5 rûne 6 rûne em vî wadeyê de ne, kes me napirse. Ne dibîn mirin, ne dibîn mane. Di gundê bavkê min de vê hewşa ji min re mabî, vê hewşa jî çûyî. Em li naka li Urta ne. Lê şeş qiçik me hene. Lê kes netiqe pir nake li min napirse. Ka bê heva mirî, heva mayî. Hem medî yen, hem sihî yen. Lê me tê biderin. Ne bi nasa me tê, me re xwarê dike, ne seadet hene, ne yê xwe heye, ne tiştek heye. Em biderin, mal xerabî, demirî. Lê vê xerabtir dibe, lê vê xerabtir dibe. Qiçikê min şar e li ber dîwaran e. Walla lazim em demirî. Bila min zeman vare were xwarikin. Bila tişkê hene ranî kin me bikin, fêda kin me bikin. Yani ez jî muxtarê Kaxirê me. Va birakî me xwedanî hewşê ye. Wextê den dike bi êşek den dike leanno êş ye. Ji royê wextê zîlzal hezê erdê çêbiye ji tarîxê hiro de heta royê ro kesek li halî va însana nepirsiye. Eva nava hewşekî ji hewşê gunda. Pir hewş hene serî sedî belkî 99, 95 gund demar e. Ve em dixwazin dengî me bi cîhat manî ginî muxtas ginî were ji me re bîne emar çêkin û Xwedê û Pêxember ji we razî be. Allahümme amîn. Û kincê me, tiştî me kî dibê di odê de ne, em nikin têkevin tişkî xwe derxin. Ne kevçe, ne sehn, ne ne qundre, orta kincê bedenê me me nemane. Bes me re xorike bad bîne xeyê û me ne gerek em tiştî xwe derxin, qelem xwe bisitirînî tişkê. Saeta we xweş û Xwedê ji we razî be. Merhaba cemaet, naka min gundî Kaxrê ne. Wekî we dîye, şe'b gît di rêlo day, gît di makîna day, binî çadira, dinê sar e, seqayê derva. Maletê şe'b em kê wegîne me bibîne şe'b ço dayşê. Bîrin Femî. Merhaba ji we re. Navî min Fehmî ye, em ji gundê Kaxrê ne. Gundê Kaxrê tevayê navçeyê Mûbeta ye. Rastî berî vê 5 rok erdhejînik çêbû yanê di zerfkî pirî teng de bî, di sermayê de bî, di berfê de bî, di baranê de bî. Em bi xwe hesiyan saet sê nîvê şevê, çar nîvê şevê em li derve bûn. Îro 5 roj in kete rûwa şeşê, merûçikê tim minazeme îxasî nedîn, merwê kesî nedîn. Ev halê me tê xiyan. Ez zarokek me emrê xwe heyvek e. Zarokek min din emrê xwe sê sal e. Yanê ti kes heta niha bi ser me de nehatî nego çi çi gaziyê we hene çi tune ne. Gundê me piştî bajarê Cindirêsê ê duyemîn e di mentiqeyê de Gibzirarê ye. Îro em karin bê serî 85 heta 95 zirar bi mala bîye. Ê hatine xerabkirin ê Di kes newîrê têkeve ji ber vê êkê bihedimê. Em ji we dixwazin heta niha em di çadira de ne. Tirêlê de ne. Me bi xwe çêkiriye. Heva tirêla de ye, di aliye te de ye. Me bi xwe çêkiriye. Lê heva yanê ti germayê nadê min, na nadê min. Ji bo min tişt ne lazim e, ji bo ji bo Keçika. Keçika min lazim e, ji bo qiçikê min lazim e. Hene pîr di me de hene şekir vê re hene, hene seretan hene, hene meşlûl hene va cîranê me ne, hene yani tu bê çi di nav me de hene. Ê em ji we dixwazin wî kanibin alîkarîkê berî giya. Yardimîkê. Berî giya wîn çadirna ji me re pêda bikin xiyemna. Pêda bikin em tê de bin. Ê xasê ji hemû tiştî ji me re lazim e. Hefûda lazim e, şîrê zaroka lazim e. Ya tu bê çi lazim e. Em di wedekî wedekî me'sawî de ne. Hemdullah kil şî. Wedekî me'sawî heta niha ge ey munezeme nehatî negotî we xêr e. Wekî wî dibînin milet gundê Kaxrê ê duyemîn e di mentiqê Efrîn de badî mentiqê Cindirêsê. Min sibê xebar dermar da û malikê xwe re bîne û malet her miletek yanê malê xwe de xew nake. Milet mal gî xwe re bîne û hemdillah li kilşî gî tirêla dane dera dane sara ca û berf lê dike. Ê em dixwazin wekî dibên manetê şev wegînê û vê miletî re yardim kin harikin. Sata wekiya xweş. Kaxrê ji bîr nekin Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û kesên ku alîkariyan belav dikin. Mala we ava temaşe kirin bi xatirê we.